bilindiya çiyayên Zagrosê mirov dixwaze destên xwe bavêje van tîrêjên rojê yên zêrîn. Avekê ji wan kaniyên jiyanê bi ser dilê xwe de bike, tîna xwe bişkêne. Çûna wan çiyayên bilind xweziya mirov bi jiyanê tîne. Bedewîtiya welêt li vir baştir diyar dibe. Wekî ku mirov di nav kêliyan de bijî. Ji ber ku di zarokatiyê de bi wan zozanan şa dibe. Hesreta çiyan ji zarokatiyê cihê xwe li paytexta dil çê dike. Pirtûka fehîma deştan ya bi navê ber bi zozanan ve ji 124 ropelan pêk tê. Ev pirtûka ku mirov li zozanên welat digerîne, bi wê gerê jî mirov dibe ser kanî û rûbaran. Li ser wan kaniyên avî sar mirov avê vedixwe. Bêhna gul û kulîlkên zozanên welatê me ji vê pirtûkê difûre. Pirtûka ber bi zozanan ve ji aliyê weşanxaneya Aramê di hezîrana 2015 de hatiye çapkirin.